Serkirdeyê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriyê Merwanê Îdê dibêje hinekan grûpekê hewl daye li Amûdê kurê wî bikuje, grûpeke ser û çavê wan girtî bûne piştre kurê wî ji aliyê asayîşê ve hatiye girtin. Merwanê Îdê got şeva yekşema derbasbûyî grûpeke çekdar dev û rûyê wan girtî li otomobîleke ji cureyê Santa Fe reş siwar bûbûn, gule berdabûne otomobîla kurê wî Hemîd û xwestine wî bikujin, kurê wî xwe xelas kiriye. Wî serkirdeyê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê eşkere kir ku demjimêr 3:30 serê sibê zû Duşemê hêzeke asayîşê avêtiye ser mala bavê wî, kurê wî girtine, otomobîl birine. Heta niha asayîşa Amûdê ti daxuyanî di derbarê vê yekê de nedaye. Ji Almanya bajarê Zîgin Merwanê Îdê endamê Komîteya Siyasî yan jî endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê li gel min e. Kek Merwan bi xêr hatî. Derbasî be. Kurê te tiştek nehatî. Bûyer çawa çêbûye? Tu gihîştî tu encamekê yên ku xwestine kurê te bikujin kî bûne û çima ew yek kirine? Spas kak Dilbixwîn êvar baş. Spas ji te re û ji temaşevanê te re. Bi rastî derfetek e ku em karibin ser vê bûyera hanê biaxivin. Diyarê got heqê miletê me tê kirin, mixabin gelek ji wan binçav dibin û ser ragihandinê mafê wê nayê dayîn. Cê mixabiniyê yê roja yekşemê ku gava ku kurê min bi otomobîla xwe li Diri Mesakin, Hara Mesakin li bajarê Amûdê gava ku beramberî bûyereke wilo kirêt û xerab tê ji hin hêzên ewlehî yê ser bi Partiya PYD'ê vê her wiha bi ser vê rêveberiya xwe ser ve yê. Belê. Dibîsim kerem ke yani dengê te baş tê. Belê. Dema ku dixwazin wî teror bikin, wî bisekinînin, nasekinin Hemîd ewana gula berdidênê, gula berdidênê. Piştî hat yanî ez egehdar kirim. Kurê min got va wilo mir çêbûyî saet 6:30 êvarî bû jî. Min jê re gotê yanî tê ereba xwe park bik û dikari berê xwe bide deverek aram here Qamişlo heta sibê got dikaribe bizîviribê Herêma Kurdistanê wilo jî tu bizîviribê bajarê got lê jiyana xwe dikil Elmanya. Mixabin saet 12:30 bi şev di eynê şevê de şeva yekşemê de Ev zêdî carekê ez vê gotinê dibêjim dema ku diz dizîkê dike bi dû diziya xwe dikeve me deng jê nanî ê me ji ber ku yanî ew baweriyê min bi ne bi van hêzên ewlehî tê û ji xwe îtîrafek fermî em wek encûmen jî wiha wek partî jî me bi wan nekiriye û wek hêzek rewa ku karibe karê xwe bike yan dema ku ez herim ez ji wan re bêjim ez kilîkî bikim. Ez zanim pê wê xelkê ku karibin ev ev kiryara hanê kiriye bên cezakirin. Ji ber ku eyn il yeqîn min zanîbû ev kesê ku ev kiryara han êrîşî kurê min kirine jî ez zanim ew hêzên ewlehiyê bi ser wan ve yî. Bê ku ez bi nav bikin ji xwe yanî çima ez wan tewanbar dikim. Dema yanî di Amûdê di bajarkê wek Amûdê di saet 6:30 êvarî hîn rol li derve yê û beramberî qesr diyafê ya wanî ya ku li Mesakun zêdî navendek wanî ewlehî li wir heye. Gava ku cêbek gulo gula bera cêbek dide ya bera mirovekî dide bê ku kesek bê bê bi wan ve mixabin 12:30 bi şev hatin doza siyarê kirin. Ez ji xwe vê fetrê sedifî bûm ez li Elmanya me hin karê me heye. Xwestin Erebê bibin min got bere erebê bibin tu mişkile tune yanî siyara ku gule lê ketî bine ez zanim Hemîd min şandî Qamişlo. Piştre piştî erebe birin hatin îca got bê hûn Hemîd bînin. Rastî em em neçar man yanî ya divabû zavê min xwa min bibirana ya jî divabû ez Hemîd bînim ji wan re. Rabû em belkî ev tiştaya hinkî bi zanebûn jî me kir yanî ji bo neyê tevî vê jî ana îro ro heyan haka diyar nekirin û li ba wan e. Me xwest pismamekî min layê ku apê min e û wilo jî zavê me min bi wan re şand û bi dewriya wan re çû heta Qamişlo kurê min ji cem mala me dikawî anîn û anîn teslîmî radestî wan kirin navenda asayîşa ya Amûdê. Aha. Niha li cem as kurê te Hemîd li cem asayîşê girtiye yanî tu piştrastî ku li cem asayîşê ye? Kak Dilbixwîn ez piştrast im ku bi destê xwe me kurê xwe anî bi wan re heta navenda asayîşê û cerîmê munezemê. Her du navendê wan di eynî mucemeyê de ne, di kompanyakê de ne. Û em zêdî saetekê jî kuramên û zavên min li cem wan rûniştîne heta ji ber hevdu dinasîn. Xelkana û mirovên me hevdu dinasin. Piştre derketine ser esas gotin hûn ê her şev dereng sibe em Hemîd dibin niyabê û wilo jî em Hemîd dir mala xwe tiştek ser wî tine ye em bes bo parastina wî û ewlehiya wî me wî anî vê dekê û ji piştre nema yanî nema dibêjin û Hemîd li gel me yî. Çiqasî hewldan hatî kirin kesê xêrxwaz xwestin vê bûyera hanê bişopînin û tişkî baş bikin, karibin meselen vî xortî ji nav destê wan derxin, mixabin îtîrafê nakin û Hemîd li gel wan e. Ji bo em tekez bikin, yanî ev mirovên me nî ku bi wan re çûne heta navendê, telîfonî wan kirine gotin we em xapandin yanî we ji me re gotiye Hemîd bere bê tişek ser tune, mixabin ana kava hûn ne hûn lê din man dilê jî hûn nabêjin Hemîd li gel me yî jî. Gelek hewldan hatin kirin ji gelek xelkin mirov û xelkin dost û dilêş lê mixabin hetan haka hetakî do jî em neçar man me berê xwe da ragihandinê û ji xwe cê şanaziyê bû wilqase xelkê me û xelkê welatparêz û dilsoz ku karîbûn bi me re alîkar bana û ev bûyera hanê bişopandana em Kak Merwan yanî Grûpeke ser û çavên wan girtî, maskekirî bi sîlahê êrişî kurê te kirine xwestine bikujin heta niha nehatine girtin, asayîşê çûye kurê te girtine. Çima kurê te girtine? Ne ji ber wilo ji ber ez bêm mesele giş plankirî yanî belkî belkî yanî em bona ez tedî ez nikarim berdevkê asayîşê û xeynî asayîşê û van hêzê wanî ewlehî bim. Ji xwe ew ti carî ne bi hacetê ey hucet in ku li mere bigirin mere bigirin ya mere binçav bikin ya jî mere teror bikin. Ez berî mehkê meh û nîvekê ez beramberî kiryarên gelkî xerab û kirêt hatim dema ku na ragihandin û ez bê kesekî binçavkirî bim ya jî ez terorkirî bim bêm kuştin ne kesê ku ez jiyana xwe normal li vê rêveberiya a ku tê nasîn û tê şebihandin bi rêveberiya û û Swêsra Şerq wek ku tê gotin. Mixabin yanî helwesta me diyar e wek partî jî wek serkirdeyekî Partiya Yekîtî jî helwesta me diyar e û timî jî em beramberî van kiryarê xerab hatine yanî ne îro royî û ne tiştekî nihe. Wilo jî ya kurê me, kurê min jî endamekî partiya me yê Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriyeyê ye. Yanî helwesta wî ne cudayî ji ya helwesta partiya wî û ya bavî wî. Em çima dibêjin ev xortê hanê beramberî vê bûyerê hatiye, van kiryarên xerab hatiye? Ne meseleyeke şexsî ye yanî ev kesên ku xwestine kurê te bikujin mesele ne şexsî ye. Heta niha li gor ku tu agahdarî qet kurê te hatibû tehdîdkirin ji aliyê kesekî ve? Ji xwe ne tiştekî şexsî ye. Em zanin mewdû pê wek helwest pê îstihdamkirin yan jî Ev hewldana xortna û ciwana ku ku dixwazin dilêşê xelkê xwe ne, dilêşê miletê xwe ne û dixwazin salane ku karibin orlapa xwe yanî karibin etla xwe li welatê xwe bigorînin û bi alîkar bin xelkê xwe re dixwazin rêgir bin ber vê mesela hanê ji ber wilo jî istihdafa kurê me Hemîd istihdafa xelkê ku li welatên biyanî jiyana xwe dikin karin alîkar bin bi xelkê xwe di hundirê Rojavayê Kurdistanê rêgirê li ber van hewldana bin. Ji ber wilo jî kurê min hatî hatiye istihdafkirin. Baş. Taybet yanî me jî. Aha. Kek kek Merwan. Niha tu nizanî kurê te li ku derê ye. Û tu kurê te li Almanya dimîne? Yanî îqama wî ya Almanya heye. Bi ziyaret çûye Amûdê. Baş e tu difikirî tu aliyên din agahdar bikî ji vê bûyerê? Nexêr kak Dilbixwîn em Ragihandin me berê xwe daye ragihandinê ya din em wek partîk di hundirê Encûmena Niştimanî û ji arkê wan hewldana wan hebe û kema ya a din jî helwestek wan hebe daxuyaniyek wê bê derxistin ez bawer im anaka ji nihaka û saetek di heger ana jî derneketibe wê helwestek me wek Encûmena Niştimanî Kurdî û Emendariya Giştî hebe derbarî vê kiryara hanê vê bûyera hanê. Wê helwestek hebe, wilo jî hemû saziyên navnetî wî yê ku elaqdar in, têkildar in bi mafên mirova. Ê ku berê xwe bidin me ji xwe em ê em ê bi zelalî ji wan re bêjin, em ê bi zelalî bêjin bê mebesta wan ji ji vê kiryara han ji vê bûyera hanê çi ye, em ê bi zelalî em ê tiştekî nedin. Aha. En hûn hûn meselen Partiya Yekîtî ku tu endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtî jî di di ENKSê de endam in û xeteke dan û standinan di navbera ENKSê û Fermandariya Giştî ya HSD de heye. We HSD yan jî Mezlûm Ebdî Agadar kir yan na ji vê bûyerê? Kak Dilbixwîn, ji xwe ne veşartî ye û ne diyar e yanî gava em dibêjin hêzên ewlehî yê ser vê rêveberiya hanê yanî em dibêjin qesedê. Yanî qesedê û Mezlûm Ebdî ew ji xwe berpirsê sereke ne di ber van bûyerên wilo kirêt û xerab de. Di demekê de di dan û standinê di nabêna me û di nabêna Mezlûm Ebdî de Mezlûm Ebdî dibêje ez berpirsê hemû hêzê Ewlehî û wilo jî hêzên ê ku rêveberên di dirê vê rêveberiya hanê de em berpirsê wê ne. Yanî çi kiryarên xerab ku di heqê ofîsên Encûmena Nîştimanî di Kurdî de di endirê li endamên û xelkên siyasetmadarê Encûmena Nîştimanî hatî kirin, wilo jî revandina zaroka hemû qesedê berpirs di ber van bûyera hanê de. Îro diro sêra mewdûê hanê ev ev rewşa hanê tê. Danûstandin û guftogokirin ser ragihandinê helbet wê Mezlûm Ebdî egehdar bi, wê rêveberiya Qesedê egehdar bi. Ji xwe ew danûstandinê ku di navbêna me wan de bêtirî salekê Kak Dilbixwîn hatiye rawestandin û em ji bona vê bûyera hanê em ê ne têkildar bin bi Mezlûm Ebdî re, em ê têkildar in bi wan xelkê ku xwestin serpereştiya van danûstandina bibirin û xwe daxil Xwe dan xuyanê kirin ino kesên garantor in ji van danûstandina di ser hêvîkê ku no em bigihana rêkeftinekê, em heger em têkildar bin, em ê têkildar bin bi wan kesê ku serperiştiya van danûstandina kirin di demekê de. Gelekî spas û hêvî dikim bê ku zerar bigihê kurê te vegere mal. Zor zor spas Merwanê Eydê, endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê ji Almanyê ji bajarê Zîgin mîvanê min bû. Spas kak Dilbixwîn.